Belê bînerên hêja wek tê zanîn peymana ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve pêk hat yek ji xalên wê yên herî sereke berdana esîran bû. Piştî daxuyaniya Rêveberê Asayîşê Siyamend Efrîn ku di daxuyaniya xwe de diyar kir ku wê îro di demjimêr yekan de li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Hesekê esîr werin berdan. Niha jî gel li vê derê kom bûne. Tevî barana ewqas dijwar jî lê gel benda zarokên xwe ne, benda xwişk û birayên xwe ne. Bi taybet ez dixwazim peyama malbetekê bigirim ku yanî yek ji wa ji wê malbetê esîr hatiye girtin. Dema te baş be hêvîdar im tu baş bî. Helal bi ser li ser çavan rast sax be. Gelek spas dikim. Wek tê zanîn esîrê we jî hene. Erê rast e. Belê. Erê rast e. Bavê zarê me êsîr bû li Dêrhafirê ket deste ew û hevalê xwe. Îro yanî piştî sê heyva yanî nûka rêveberî nav elan kirin. Navê êsîra yek jê navê wî di nav de bû. Yanî firac hat serê wî berdan. Û em kêfxweş in û alîkî jî kêfa me nehat cî ji ber ku heme hevalî wî hîna derneketine. Kêfa me dema wer cî dema em bibîn heme hevalî wî bi hevdû re derkevin firehbûnê de û destê di himêza dayika xwe û bavê xwe û ehlê xwe de bin. Em ê ewqasî kêfxweş bûn. Ana jî em benda êsîrê xwe ne. Belê gelek spas tu her hebî. Belê bînerên hêja wek tê zanîn yanî peyama gel ew e ku dixwazin tevayî esîrên ku hatine girtin jî hemî di demên pêş de werin berdan. Bi taybet ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê wek tê zanîn siba û disiba cejna Remezanê her wiha cejna Newrozê ye. Bi kêfxweşiya wan cejnan îro jî kêfxweşiyekî dîtir e yanî qasî wan cejnan îro kêfxweş in ji ber zarokên wan wê bên.